Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bele em gihayîn beşa 44ê mewduê me, mijara me, qonaxa me hat guhortinê. Mem hêdî di zîndanê de ye û eşqa wî ya mecazî wê hêdî hêdî ber bi eşqek heqîqî ve biçe. Wê ji vî kirasî vîn û daxwazên wî bikeve kirasek dî de û hêdî hêdî em ê vêca ber merhela paşiya vê kitabê ve jî hêdî hêdî biçîn. Memê Ehmedê Xanî vê meselê holê tîne ziman dibêje Mihra felekê ezel edîm e, kîna felekê ebed qedîm e. Herçî wekû ew ji erdê re ket, elbetê wî dî di erdê de re ket. Ulwî ji xwe re eyan dixwazit, suflî ji me re nehan dixwazit. Nabînî herû ku avî tabê, tavête mexareya turabê. Mihra felekê hijêkirin hezjêkirin e mihir. Mihra felekê dibêje ezel edîm e. Yanî ezel de nînin. Kîna felekê ebed qedîm e. Yanî kîna felekê jî bi insana re qedîmî ye. Yanî felek her wextî wek mirov bixwaze dîv mirov nayê, wek mirov bixwaze ba li gemiya mirov nade. Herçî wekû ew ji erdê re ket, elbette wî dê di erdê re ket. Herçî ew ji erdê raket, bilind biket, carek dî wê wî xid erdê de. Yanî wê erdê bilind biket, bike mezin jî wê dîsa wî di erdê de kir xwar. Yanî netîca wê ev e. Elwî ji xwe re eyan dixwazit, suflî ji me re nehan dixwazit. Ev feleka henê, ev feleka çerxa dewranê ji xwe re tişta bilind, tişta serketin eşkere eşkere dixwazit. Belê ji me re jî tişta suflî, tişta kêm dizî dizî dixwazit. Lewra nabînî herû ku avî tabê davî te mexareya turabê mane tu dibînî herû ji vê roja mezin ev roja cemîê dinyayê pê rohnî dibit ti kes ji vê rojê meztir nînin herû tavijin mexareya turabê herû tavijin şikefta axê de yanî herû dibe ava Roj jî dewamlî namîne cihê xwe de. Yanî ev tîne ser wê qasê ti kes li ser rewşa ku tu tê de ye li ser wê rewşê namîne. Xasma ku digel qebîlê aşiq hem xaîn û xwar e hem minafiq. Îca xasîmen Bi taybet digel qebîla evîndara ev feleka he xaîn e jî, xwe e jî, minafiq e jî. Elbette dilê min bi eşqî bazan ewwel dibitin bi xenc û nazan. Ewwilê dilê me eşqîbaza yê ku em aşiq in, em evîndar în, dilê me bi nik xwe ve dikêşit, bi xenca, naza, bi kenê hîle, bi kenê vir, em bêjîn beşaşiya xwe me nik xwe de didit, axir diketin melûl û meyûs, manendê memê zelîl û mehbûs. Paşê me dike melûl dikit, me bêhîvî dikit, wekî memê me zelîl dike û me tavêje di binê hepsê de. Davêje te mehbesê bi nakam, datîne te merqedê serencam. Ewilê me têvêje Me têxil mehbesê de bi nakam welê bi zelîlî bi welê perîşanî danî tine merqedê serencam. Taliyê me tavêje têxin di binê gorê de, me têxin di merqeda me de. Ew bextereşî leqeb li wê mem. Bê hemnefes û heval û hemdem. Bêje ew bextereş yane ew ê tali'ê wî jê re xweşik nehatî. Ew ku mem e, bê hemnefes û heval û hemdem. Yanî hemnefes jê re nînin ku nefesa wî bide bistînit, însanek nîne pê re bide bistînit, bi tinê avê di wê çalê de. Avê te çalekî bi zarî, teşbîhê bi gorê teng û tarî. Ew mem vê felekê ev memê henê avê çalekî bi zarî, bi revenî, bi nexweşî, teşbîhê gorê, teşbîhê qebrê teng û tarî. Mekrûhî wekî dehanê ejder, menkûrî wekî nekîr û munker. Ew çalwêca mekrûh wekî devê ejdehayê devê marî û kûr bi xwe jî kûr wek nekîr û menker, teng û tarî û hesab û renc û nexweşî. Belê, rûniştî divê ve abîdane. Zîndan li wî bû ye 40 xane. Memê reben û perîşan di wê zîndanê de rûnişt wek abida. Zîndan li wî bû ye 40 xane, zîndana wî li bûye 40 xane, 40 xane. Ev sofiyê ku Ewilê tobe dikin 40 roja dikevin çillexana xwe de di wê dê de ew ê dikêşin yanî em bêjîn terbiyê dibînin ew jî ji xwe re kir çillexane zîndana xwe. Ew ceh li wî bûye cahê nexşeb ew meh geriya hîlalê yekşeb ew cih bî wek cihê nexşebê li hat. Cihê nexşeb Maweraunnehr de navbeyna Buxara û Semerqendê de cih ke jê re tê gotin nexşeb. Bêje ew cih wek wî lê hat, bî wek nexşebê lê hat. Ew mehvêca, ew ew memê ku wek heyvê ye, geriya hêlalê yekşeb. Tedî heyva yekşevî zeîf e, melûl e, zelîl e, lê li serê milê ku te çav difitirînin ew meha welê welê em bêjî bi rewneq wek meha yekşevî lê hat. Sofî ku gihişte kuncê xelwet, şeyxînî giha meqamê wehdet. Wextê sofî giha Kunca xelwetê yanî ket ket xelwexana xwe de û çillexana xwe de şeyxînî digihê meqamê wehdetê. Yanî hêdî meqamê wehdetê meqamek welê ye wehdetul wucûd dibêjinê. Hemî evîndarên heqîqî, evîndarên rastî dawa wê dikin bigihin meqamê wehdetê. Yanî ev jî bi vî şeklî giha vî meqamê wehdetê. Geh şubhetê aşiqan bi dilxwaz, geh şuhvetê abidan bi daxwaz. Carna wek aşiqan bi dilê xwe tiştin dixwestin, tedî aşiq tişkê dixwazin yanî vînkî, vînikî ew hene, daxwazekî ew heye. Geh şubhetê abidan bi daxwaz. Yanî aşiq Bi dilê xwe xwe tavêjin yanî bi dil û can tişkê dixwazin, miqabilî hêvî nakin. Li belê abid daxwaz in. Mo tişkî ji Xwedê dixwazin. Mo ya Rebî cenetê bide min mesela. Mo ya Rebî vê bide min. Evî memî jî di vê çalê de ew kir. Her lehze digel gela kela girînê ev rengehevî digote Zînê. Her deqîqe, her lehze kela girî lê da û girî diket qirika wî û vî şeklê henê xîtab Zînê re dikir. Înşallah di vê vîdeoya pêşiya me de ew ê ca ka ew ê çi bêje Zînê û Zînê çi bersiva wî bidit û ev mijar wê çawa bizivirit em ê behsa wê bikîn. Heta carekî dî em bigihin hevdû bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.